Dem baş temaşevanên Xwebûnê ji bernameya mijarek û mêvanek em ê vê carê bi hevseroka KNK'ê birêz Zeyneb Murad re biaxivin. Wek hûn zanin di 17 Nîsanê de li Başûrê Kurdistanê li dijî gerîlayan şerekî topyekûn hatiye destpêkirin bi piştgiriya PDK'ê. Em ê ser vê mijarê biaxivin. Birêz Zeyneb hûn bi xêr hatine. Nav xêrê dabî spas dikim. Di serî de wek hûn zanin di 17 Nîsanê de li Başûrê Kurdistanê li dijî qadên medya parastina parastinê şerek dijwar dest pê kiriye. Hûn berî her çî hatina malbata Barzanî ya Tirkiye û piştî vê operasyona dest pê kirî hûn çawa şirove dikin? Belê, diyar e ev şer ku di wekî we anî ser ziman 17 Nîsanê dest pê kiriye ne di wê rojê de ye. Ev e beşeke ji proseyeka dûr û dirêj wekî her kesek dişopîne dizane ku nizîkey saleke bi hêrişên berfireh, bi top, bi tank, bi hêrişên hewayî û bêjayî Tirkiye hewldanekî wê heye ku çiyayên Başûrê Kurdistanê wek navçeyên Zap, Metîna, Avaşîn van navçeyên stratejî dagîr bike. Lê her kes dizane bi dirêjayî salekê de bi hemû bikaranîna hemû cûrên çek nikarî ev armance bi dest bîne. Ew jî bi sedema wê ku bersivekê tund û berfireh ji alî gerîlayên PKK tê nîşandan û di heman demê de hendek narezayetî ji aliyê hem gel û hem navendên rewşenbîrî kesayetî ji beramberê vê hebû. Lê mixabin em dibînîn ku ev hêriş bi dema dirêjî saleke herçend em dikarîn bêjîn tundiyê wê di salekê de ye lê dîroka van hêrişa û operasyonên dewleta Tirkiye dûr û dirêj e. Bi dehan sal e di vê navçeyê de hewldanê wê heye ku van navça dagîr biket. Lê vê sedem vê demê dawî hendek berfirehtir û tundtir bîne. Ew çend sedemekî wê hene. Her kes dizane ku em niha 2022 ne, 2023 li hemberî me ye sala pêş me. Ew jî salvegera Îtîfaqiya Lozan e. Ev îtîfaqiya Lozanê dewleta Tirkiye berê sala xwe bi mexdûr dît li vê îtîfaqiyê. Ê niha dixwazê berê salvegera vî sedsalay ew bi xwe wek praktîk hendek cografiyê Kurdistanê de bixete bin destê xwe ku di wê demê de ku wekî praktîk wekî kartekî bi kar anî bi kar biîne ku wî tewîzê bi xwe bi xwe bike ku çawa li wî demê de mexdûr bû ev care bi van cografiya bixete bin deselatdariya xwe û di heman demê de nûkirina sinûrên Mîsaqê Millî ye ku wilayeta Mûsil û Kerkûşê bi xwe vedigere yanî ev mijar ne sinûrdar e bi Başûrê Kurdistanê wê planên berfirehtir pişt wê heye. Ê niha ew ê bo me girîng e em wekî Kurd çawa bandorekî li ser me kiriye û çima van hêrişa dubare dibin û sêbare dibin û em nikarîn heya niha bisekinîn wekî gelê Kurd û tevî ku her kesekî xeterî û metirsî vî qonaxê û vî merheleyê baş dizane. Niha sedema here serekî ev e û wêş anî ser ziman di hêzekî wekî Partî Demokratî Kurdistan di aliyekê de diçît hevdîtin Digel Erdogan dike, diçî serdan trafîka hatin û çûn navbera Tirkiye û Başûrê Kurdistan heye. Sedemên wê cuda ne. Yanî hindek wekî tê xuyakirin sedemên. PDK di vir de çi ye? Berjewendiyê malbata Barzanî di vir de çi ye? Yanî digel ku ev rastî heye û ev plana Tirkiye ya Lozanê ku dîsa tê ximeriyetê heye, berjewendiyê malbata Barzanî çi ye û çima li hemberî vê yekê dubare dikin? Belê. Zaten berjewendiyên aborî hene, ev e para yekê ye. Berjewendiyên din guhertinên ser asta menteqe û navçeyê bi giştî çêdibe. Yanî di asta cîhanê em dikarîn bêjîn guhertinên pir mezin dibe. Niha li ser nû dizaynkirina menteqeyê dibe bi pê berjewendiyên ekonomî, aborî, ne pê bi berjewendiyên kî hêztir e li kî. Niha kî berjewendiya aborî Ji bo dewletên. navendî a cîhanê biparêze ew xwedî rol dibe niha di vî mijarê de. Ê niha Tirkiye dixwaze ev e bi ku derfet bi xwe bikar bîne û wey rûyê reş ew rûyê qirêj a dewleta Tirkiye ew qas sala li hemberî Kurd wekî zihniyetekî qirker hemberî Kurda tev digere. Yanî ji bicil me ku anî me anî ser ziman mesela mîsaqa millî ye û xwe mexdûr dîtine di cografiyê herêmê menteqê bi giştî ew hemberî Kurd siyasetekî taybet dimeşîne, planekî tunekirinê û qirkirinê dimeşîne. Ê niha van trafîka de hatin û çûn û rayedarên KDP ji bo Tirkiye dixwazin ev rûyê reş a Erdogan bê veşartin hemberî civaka nêvdewletî de. Yanî niha tu her kes dibînî dibînî dizanîtin ku dewleta Tirkiye mafê Kurda bin pê diket, serweriya axa Iraqê bin pê diket, hemû mafên nêvdewletî û qanûnên nêvdewletî heta qanûnên şer bin pê diket lê hemû her kes bêdeng e. Ê niha serdanên rayedarên KDP ji bo Tirkiye ev meşrûiyete didete Tirkiye. Ê niha berjewendî hêzekî Kurdî ku dizane çarenûsa miletê wa di van hêrişa de tê destnîşankirin û tevî wê ji diçin van pêngava diden ev e di çarçoveya berjewendiyên teng, berjewendiyên niha hizbî ji derbas kiriye ku em bêjin berjewendî hizbekê ye, niha mixabin em behsê berjewendî malbatekê dikeyn ku xwe li ser hizbekî, xwe li ser herêmekî, xwe li ser hikûmetê bi giştî a Herêma Başûrê Kurdistanê ferz diket û bi pê berjewendiyên teng yên xwe tevdigerin. Ev bi xwe bi xwe tehlûkeyekî pir berfireh gel xwe tîne û metirsiyên derî ji bo metirsiyên pir mezin vedike. Ev rastiyek e çunke her kes dizane di destpêkê sala par heya roja îro bertekî gel heye. Her çend bi wê astê nebû ku bikarê bibîte astengî an jî biramber hemberê vî hêrişên dewleta Tirkiye bisekine, lê heta astekê bertek hebûn. Lê di roja îro de bertek hin berfirehtir in. Çima? Çunke Herêma Başûrê Kurdistan bi xwe di nav qeyranên pir berfireh jiyan dikin. Qeyranên aborî ne, qeyranên siyasî ne, qeyranên civakî ne, her kes narezayetî nîşe det pirsgirêkên pir mezin Îtîfaqa gel hikûmeta Iraqê heye heya niha negehiştîne encam. Nav xwedê malê Kurd li Başûrê Kurdistanê de nakokî heye, navberê hizbên ku ser deselatî ji navberê wa nakokî hene. Tevî vê hemû nakokiya de em dibînîn derî ji bo xeterî û nakokiyên berfirehtir û meztir vedikin. Ev e siyasetekî şaş e, rastî zerarekî pir mezin hem li yekêtî neteweyî didet, hem li pirsa Kurd Di vî merhela hesas, vî qonaxê hesas ku cîhan, tevahî cîhanê de tê de derbas dibe, wê xeteriyek û wê zererekî mezin li pirsa Kurd bide. Lê em dibêjîn ev ê ji sinorê wê heye. Yanî tehemula miletê Kurd li her aliyekî de, ne tenê li Başûrê Kurdistanê de sinorê wê heye û ez bi dîtina min ku ev sinor wê rojekê biteqe û hebxwe xeteriyekê li ser hebûna deselatê Başûrê Kurdistan mixabin em vê hendê dibêjîn ku ev metirsî hêrişên dewleta Tirkiye metirsiyekî rasterast ser statûya Başûrê Kurdistanê heye. Tirkiye wekî dijminekî xwe ev statû dibîne. Zaten ne tenê Başûrê Kurdistan em dibînîn van roja de bi Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilatê Sûriye di heman şikil de hêrişên berfireh hene. Yanî her çi destkeftiyekî Kurd li her cihekî bi xwe piştê heyvê bê li kewkebekî dîke bê, li erdekî dîke bê, Erdogan û Tirkiye bi dijminê xwe dibînin û plan û ew ê stratejî bi wedat rêjin û dixwazin ku van destkeftiya tune bikin. Û mixabin em dibînîn hêzekî Kurdî keftiye di vê bazna berjewendiya xwe gel Tirkiye de hevpeymanî çêkiriye û di heman demê de wext ku tê xuyakirin navbera Tirkiye û Iraqîş Hevpeymanî heye, ev bêdengî hevxwe evan rastiya eşkera diket. Li aliyê din ê yanî ji salê 1983 heta niha zêdeyî 50 operasyonên dervê sînor pêk hatine li gorî Bakurê Kurdistanê û di van operasyonan de gelek caran PDK jî piştgirî daye TSK'ê yanî artêşa Tirkiyê. Û heta niha jî bi encam nebûne. Yanî ev wê çiqas bi encam bibe an jî wê encama wê çawa bi li gorî we? Yanî bi dirêjayî salekê wa şansê xwe ceribandin. Hem dewleta Tirkiye û hem wan kesa ew ê alîkarî didene dewleta Tirkiye an jî bi pê dewleta Tirkiye dikevin û dixwazin dewleta Tirkiye bigete biborîne bigete vî encamey lê bi xwe xwe cerbandin û encam negirtin. Bi dîtina min dîsa nikarin encamê bigirin. În wenkan yanî hindek encamên wekî bêjin demî tektîkî bi dest bînin yanî cografiyey vî cografiyey bi dest bixin biramberê vî cografiyey hindekê wekî çawa me dît yanî meselen ji dagîrkirina Efrînê bigire heta Serêkanî bigire û heta ewê bigire her çend gehişte beşekê li armanca xwe dewleta Tirkiye lê nikarî tevahî armanca xwe bi kar bîne ku Kurd li wê deverê de tune biket. Her çend stratîjiya dewleta Tirkiye tunekirina Kurda ye li ser vî cografye ye. Yanî cografyeyekî siyasî nû bi xwe dixwaze ava bike, sinûrên xwe berfirehtir bike. Lê ew nikarî bigete vî encamê. Çima? Çunke gelê Kurd bi dirêjayî dîrokê de bi berxwedanî hatiye nasîn û taybet van berxwedaniye de ku di roja îro de diqewimin, yanî hemû cîhan matmay maye. Duwemîn hêzê yan sêyemîn hêzê dewleta NATO bi çekên gelek pêşketî bi hemû erteşa xwe, hemû îmkanatê xwe yê teknîkî û yê eskerî û di heman demê de bi alîkirina îstixbaratî û ser erdê û hêzekî kurdî ji piştgîrî dide û bêdengiya dewleta Iraqê ji piştgîrî dide û bêdengiya dewleta cîhanî ji dewletên cîhanî tevayî cîhanî ji piştgîrî dide lê heya niha Tirkiye nikariye ji van operasyona de serkeftin bi dest bêne. Ewîş wa ev rastiye dide texweyakirin Tirkiye nikare di vî armancê bi dest bîne çunke berxwedaniyekî bêhempa heye, berxwedaniyekî fidaî heye ji bo parastina ax, ji bo parastina rûmetê miletê me, ji bo parastina nirxên me yên neteweyî û ev e rastiyek e. Niha çi li me tê xwestin wekî Kurd em çawa bikarîn piştgirî bideyne vê berxwedanê? Parastina ax û nîştîman û parastina nirxên me yên pîroz ne tenê erkê gerîlayên pkk ne. Ev e rastiyek e mirov bi wijdan û bi zemîr û wijdan lazim e nizîk li vî mijarê bibe. Her kes îro berpirsyar e. Her takekî Kurd li tevahî cîhanê de îro berpirsyar e. Çunke ev hêriş ne hêrişeke li hemberî hêzekî Kurdî ye, li hemberî hêzekî eskerî Kurdî an beşekî Kurdistanê ye. Ev hêriş li ser tevahî gelê Kurd e. Ev hêriş ji bo tunekirina hemû destkeftiyên dîrokî bi dirêjayî dîrokê heta roja îro ku gelê Kurd bi dest aniye tune bikin û carekê din vî sedsala nû ku dîsa li ser astê cîhanê guhertinên mezin çêbin û di asta herêma Rojhilata Navîn dîzaynekî nû ji bo cografyayekî siyasî tê amadekirin, dixwazin carekî din Kurd bêpar bibe, bêbeş bibe li vî dizayna nû û lewma em dibînîn dewleta Tirkiye pêşengayetî bo vî mijareyê diket. Yanî eku em vê axiftinê dikên diyar e rastiyek heye li vir. Dewleta Tirkiye bi tenê nikare vî operasyonên vî şikley de an jî van planên xwe yên qerej bikar bîne. Eger piştgîriyekê nebe ew piştgîrî jî em dibînîn roj bi roj sedema van bêdengiya ne, her kes bi pê berjewendiya xwe tevdigere, hemû welatên cîhanê bi pê berjewendiya xwe tevdigerin û çek û teqemenî difiroşine dewleta Tirkiye, yanî bazarê çek germ dike bo wa dewleta Tirkiye di çarçoveyekê ku niha krîzên aborî pir berfireh di astê cîhanê de tê jiyankirin, tebîî wan dewleta ku çek difiroşin bazarê xwe bi rêya dewleta Tirkiye germ dikin, ne xemê wa ye ku miletekî wekî miletê Kurd bête fetisandin an dibête qirkirin an bête kuştin. Em dibînîn van operasyona roj bi roj şikest diînin û delîl û tesbîta here rast û here mezin ji bo vê hendê êdî dewleta Tirkiye bêçare maye. Di wan rojên dawî de nûçeyên bi pê daxuyaniyên HPG ku çekên kîmyawî bi kar anîne û diyar e ev carê yekî nîye pêştir jî di operasyonên Di operasyonên berê de jî çekên kîmyawî bi kar anîn belê. Rast e. Yanî bi pê wan belgeya ku pêştir bi dest hatîne xistin, yanî em wekû me wekû keneke lêkolînên berfireh li ser vî mijarê me kirin di nîsana par heya roja îro û wan devera ku çekên kîmyawî bi kar anîne lê û di heman demê de hendek rêxistinên medenî heta yê nêwdewletî her çend rastî astengî bûn, yanî di aliyê rayedarên hikûmeta Herêmê Başûrê rê nedan ku van rêxirawa rêxistinên lêkolînên çekê qedexe. kirî biçin lêkolîn bikin li ser van navçeya herçend hatin astengkirin lê belê beşekî li van kesayetiya û van rêxistinên medenî karîn hendek lêkolînên girîng encam bidin û belgeyên pir girîng bi dest xistîne û van belgeya da me di astê cîhana nêvdewletî de me ê xistiye ber destê her kesekî de peywendîdar an jî elaqedar bi vî mijarê lê mixabin em dibînîn dîsa bêdengî heye dîsa her kes wijdanê xwe yê exlaqî daxistiye û çavê xwe li van bûyera ku dewleta Tirkiye bikar tê de çekê kîmyawî bikar dine çavê xwe lê digirin ew ji careke dî em dibêjin bi pê berjewendiye. Niha carekî din bikaranîna van çeka di vê operasyonê de ev e delîlekî mezin e ku êdî dewleta Tirkiye şikest aniye, êdî bêçare ye, êdî hîç çareyê wê nemaye nikarî bikete wê encamê ew ê wi bi xwe plan kiriye. Ew plana stratejî dûr xayen an jî mewda dirêj ew nikare bi dest bixet. Loma ser van rê û rêbazên nû dide. Em dibêjîn gelê me bi berxwedaniya xwe, bi piştgîriya xwe ji bo dîsa ji bo şervanên azadiyê û her kes derdorê vî têkoşanê de kom bibe, em carekî din dikarîn ev zihniyeta faşîst a qirker a dewleta Tirkiye bişkînîn û em carekî dî serkeftin bi dest bînîn çunke tê xuyakirin yanî ew nikarî bikete bigete wî armancê lê me pêwîstî bi hindek liv û tevgerê zêdetirî jî heye û berxwedaniya xwe berfirehtir bikin. Belê. Niha em dibînin ku gelek caran operasyonên bi vî rengî pêk anîne li gel hemû hêza xwe yê teknîkî, balafirên şer û dîsa îstixbarata PDK'ê encam negirtiye. Vê carê jî em dibînin ku encam nagirtiye. Ji ber ku do jî gerîla bilançoya hefteyekî da û bi sedan leşker hatine kuştin, 10 helîkopter dar bûne û dîsa gelek zerarên mezin dane artêşê. Di vir de em dibînin ku dîsa hêzên NATO jî piştgiriyê didine û hêzên navdewletî jî piştgiriyê didine. We jî anî ziman li gel ku rapor hene jî çekên kîmyewî bi kar anîne jî dîsa tu hêzên navdewletî li hemberî vê yekê dengê xwe nakin. Di vir de we anî ziman yanî her kes dibê rola xwe bilîze. Lê rolek çawa gerek kî çawa rola xwe bilîze? Belê rast e niha rol çawa dê yanî leyzantin ji bo em hemberî van hêrişa û van planin berfireh em bisekinîn. Yanî me gotiye her dewletekî di asta cîhanê de û di asta herêmê de bi pê berjewendiya xwe tevdigere. Çawa bikarê berjewendiya xwe biparêze. Em wek gelê Kurd nîştiviya em berjewendiyekî bala, berjewendiyekî jor me hebe ew ji parastina nirxin Gelê me ne parastina welatê me ye, parastina axa me ye. Ev e erkekî neteweyî, nîştîmanî dikevite ser milê her kesekê. Bê îstisna. Yanî ne ku bêjî xelkê Başûr be, Bakur be, Rojhelat be, Rojava be, di welatên Qafqazya û Rûsya be an jî her derekî be. Her takekî Kurd îro berpirsyar e li hemberî vî rewşa ew ê em tê de derbas dibîn. Çima em vê hindê dibêjîn? Çunke her kes Elaqedar e bi vî rewşê. Hêriş û stratîjiya planê dewleta Tirkiye ne hemberî beşekê ye an hemberî hêzekê ye an hemberî grûpekê ye. Ne ji hemberî tevahî gelê Kurd e dixwazin Kurd li vî navçeyê de tune bikin. Ev e rastiyek e. Lê hemberî wê çi erk û berpirsyariyetiyekî dikevite ser wan grûp û beşa. Taybet em dibêjîn ser Başûrê Kurdistanê de Erk û berpirsyariyetiyekî pir mezin dikevite ser milê aliyên siyasî. Çima? Niha hikûmeta Herêmê Başûrê Kurdistan em yanî ev e rastiyeke wekî statuyekê li wir heye, perlemanê wa heye, hikûmetekê heye lê çima heya niha perlemana Başûrê Kurdistanê de deng bernehatiye? Çima heya niha biryarekê qedexekirina ketina ertişa Tirkiye di nav axa Başûrê Kurdistanê de dernexistiye? Ew hecet û behane derwên bijin ev e erkekê û berpirsyariyetiyekî Hikûmeta Merkezî Iraqê ye an jî Perlemana Iraqê. Ey me dît doh Wezîrê Derve yê Iraqê bang kirine perlemanê û li wir hendek lêpirsîn lê kirin. Çima dewleta Tirkiye cesaret digire dihê? Çunke behana dewleta Tirkiye ew îtîfaqê ya salên 80 destpêkê salên 80 gel hikûmeta Iraqê bû derkeft ew îtîfaqê ye ew hevpeymanî gel wezîrê derve wê demê Iraqê Tariq Ezîz bîye û demî bîye. Ev îtîfaqîye bû dema salekê tinê bîye û 5 kîlometr zêdetir nebe. Û a din 72 saeta operasyon zêdetir dirêje nekêşe. Yanî evane hemû û niha kotayî dawî hatiye ev îtîfaqê. Çima dewleta Tirkiye bi behane bikar tîne ev îtîfaqê ye? Çunke bêdengiyek heye, hîç helwêstekî nû hemberî wê nîne. Loma em dibêjîn erk û berpirsiyariyetiyekî mezin dikevte ser aliyên siyasî yên hikûmeta Başûrê Kurdistanê, a duyê kesayetiyên Kurd, yanî nêzîkeyên em dibêjin deyan parlamenterên Kurd li nav hikûmeta Iraqê heye, wezareta derve hikûmeta Iraqê bi destê Kurda ye, çendeha wezaret bi destê Kurda ye, li wir parlamenterên hemû hizb û aliyên siyasî yên Kurdên Başûr li nav parlamentoya Iraqê de bûna wa heye, hebûna wa heye. Êvane lazim e îro erk û berpirsiyariyetiya xwe ya neteweyî rabin û îro li hemberê van hêrişa bisekinin. Diyar e heta nav civaka Iraqî ev rastiyeke nav siyasetmedarên Iraqê, nav rewşenbîrên Iraqê yên xeyrî Kurd yanî yên Ereb û pêkhateyên dîke bertekekî pir berfireh heye li hemberî dewleta Tirkiye. Lê heya niha nebiye biryarekî siyasî hemberî dewleta Tirkiye. Dewleta Iraq zaten bi demên borî heya roja îro çendeha car melef yan fayilên dijî hem dewleta Tirkiye di Neteweyên Yekgirtî û Encûmenê Ewlayî ya Asayîşa Nêvdewletî li hemberî Tirkiye vekiriye. Yanî îdiaya yanî ew ê yasayî yan qanûnî li hemberî Tirkiye heye. Çima niha bêdeng e? Ev e lazim e bête bersivdan û bi nêrîna min ev e erk û berpirsyariyeke tiyekê dikevte ser wan parlamenterên Kurd ku li ser asta Iraqê nav Iraqê de nav parlamentoya Iraqê de îro cihê wa heye û di heman demê de parlamentoya Başûrê Kurdistanê de erk û berpirsyariyetiyekê mezin dikevte ser milê wa wekî yanî me zanî niha liv û tevgerekê heye hindek fraksiyonên Hizbên Başûrê Kurdistanê nav Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê keftîne liv û tevgerekê de lê mixabin niha bi heceta bi behaneya ku tetîl tetîl çi ye yanî yanî dewam nîne yanî her kes mala xwe rêniştiye bû demekê tetîl heye ev tetîl çi ye ku tu welatê te axê te welatê te tê dagîrkirin tu tetîlê de yanî ev e tişteke bi rastî yanî mêjî û eqlê mirov Nikarît ev rastiyane pêşwazî biket an wergirît. Loma em dibêjîn her kes bi erk û berpirsyariya xwe yê neteweyî re bê. A din erk û berpirsyarî gelê me ye. Her çend heta roja îro dil qada bîne lê dîsa pêwîstî bi zext û yanî têkoşînekî berfirehtir heye. Ne tenê bo Başûrê Kurdistan em dibêjîn ji bo her çar aliyê Kurdistanê de û tevahî cîhanê de. Her çend di roja îro de çalakî nesekiniye. Kurd her bi takekî bi keç û xurt û zarok û pîr û kalên me li qadan e, li hemberî nûnerayetî welatên cîhanê ne, dinyayê ne, rastî dilê xwe de dibêjin. Ew dixwazin axa Kurdistanê de bê parastin, ew dixwazin vî dagîrkeriyê bê sekinandin. Êdî bes e heya niha bi dehan sal e em di vî têkoşînê de ne û bi sedemekî ku zîhnîyetekî faşîst wekî dewleta Tirkiye heye ku serkêşî bo vî stratîjiya qirkirina gelê me diket. Loma ev ji erk û berpirsyariyetiyekî her aliyekî. Di heman demê de erk û berpirsyariyetiyekî mirovahî ye. Di roja îro de rûmeta mirovahî tê binpêkirin. Yanî em dibînîn di şera Rûsya û Ukrayna de her kes rabû ser pêya. Dewleta Rûsya hêrişê Ukrayna diket û milet derbeder in. Ê bi deyan sal e niha dewleta Tirkiye hêrişê miletê Kurd diket. Çima ew welatên dinyayê hemû bêdeng in? Em nabêjîn bila bêdeng bin hemberî Ukrayna. Ne, ev e pirsekî mirovahî ye û her kes tiviya bi helwêst bît hemberî van hêrişa ew ê ser gel tê kirin. Yanî ku ne ku şert e tu alîgirê her çi dewletek û her çi aliyekî bî. Ê niha Başûrê Kurdistanê de hêrişê gel tê kirin. Cografya û dîmografyayê Kurdistanê de tê guhertin. Yanî mafên mirov tê binpêkirin. Her roj hemleyên qirkirinê cuda û hêrişên cuda li ser gelê me tê kirin. Ê çima dinyayê bêdeng e? Loma erk û berpirsyariyetiyekî dikevîte ser tevahî mirovayî. Di roja îro de bi rastî em dibînîn yanî Here pirsekê giring giring ji bo mirovahî mesela Şengalê ye. Mesela Şengalê ku birînekî kûr di wijdana yan zemîrê mirovahiyê de. Hatiye çêkirin bi sedema wan hêrişa ku çeteyên DAIŞ'ê di sala 2014 de ser Şengalê kirin û ew bûyerin karesat rûdan. Di roja îro de çima bêdeng li hemberî ku wan mudaxele an jî destêwerdana dewleta Iraqê û erteşa Iraqê dikevite Şengalê de û bin bêdengiya hemû dinyayê de. Tebîî bi pê îtîfaqiya yan jî ji bo cêbecêkirina dixwast û planên dewleta Tirkiye. Yanî eve hemû erk û berpirsyariyetiyekî mezin dixete ser saziyên nêvdewletî û ser rûmeta mirovahiyê de ku êdî xwedî li vî miletey derkevin û emîş ewîş erk û berpirsyariyetiyekî dikevte ser miletê me, Kurdên me ku li derve jiyan dikin, ku bi rêya karên diplomasî, çalakiyên meydanî ku di qada bin, ku bikarin em ray giştî cîhanê de, balê ray giştî cîhanê de bo lay vî mijarê de bikişînîn. Belê. Em gelek spas dikin. Birêz Zeynep Muradî. Belê temaşevanên xwe bûnê. Me hewl da ku geşedanên li Başûrê Kurdistanê pêş dikeve û li hemberî vê yekê rol û rista gelê Kurd û bi taybetî parlamenter û siyasetmedarên Kurd çi û rola xwe çawa bilîzin em axivîn. Em ji hevseroka KNK'ê Birêz Zeynep Muradî re gelek spas dikin û em dibêjin zor spas. Spas bi we jî serkeftin be. Belê temaşevanên hêja em hêvîdar in ku em geşt bernameyekî têr û tiştê derbas bû. Em dîsa bi bîr bixin bibin aboneyê Xwebûnê û Xwebûnê ji bîr nekin. Dema xweş be.